Em li îro mêvanê şahê bajaran li Cilemêrgê ne. Cilemêrgê li herêma Lêwînê ne. Gundê Peyanisê. Peyanisê de em ê ewilî gund guhê xwe bine newa jiyanê û piştî wî jî guhê xwe bine dengê dengbêjê. Bi mertalê çilgezim her rû sê cara wernê Netrevim û netbezim dê wernê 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 Serkê qerqeşa mezim her rû sê cara wernê Teymez beranê sor e dê wernê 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 Teymez beranê sor e her rû sê cara wernê Serê tacî bi mor e. Dê werne werne werne. Serê tacî bi mor e. Her roj sê cara werne. Cihekî xweş in hengî wekî ku berojê em rûdinên û hemberê me û roja ku ronahiyeke ku zelal e û spêya ku berfê û li hev şer in û xem li wan mirov wekî berê xwe dê ka tu dibêjî hengî dîlbereke ku Ser gerdanayê morî mercan têne xwarê. Li jiyana vê derê me ewilî ji go em ê ku guhê xwe bine newa jiyanê, nav newa jiyanê de jî û şivantî cihekî cida ye, kedeke şirîn e, kedeke pîroz e. Dem min mamê Ehmed heye, em ê hinekî jî ji mamê Ehmed re biaxivin ka jiyana peyanisê û jiyana şivantiyê çawa ye. Mamê Ehmed merheba. Merheba. Çawan in baş in? Sax be Xwedê ji te razî. Çawan in? Gelek sax bî spas. Em mêvandariya gele Şa bûn. Yanî mêvandarîke gelek xweş bû, bi qedr qîmet bû. Gelek bi xêr hatin ser çav. Gelek sax bî spas. Ez ewilî hez dikim ku hengî niha zivistan e û spiya berfê ew reşotiya erd hemî daye girtin. Em dixwazin ku reşotiya ku nav jiyanê jî şiba vê berfê were girtin. Lê mixabin hingî jiyan îro ewa qas tê destê me. Ewilî hinekî behsa xweza gundê xwe bike. Hûn berî xwezayê hûn gelek bextewar in. Ya ku rastî hingî Cilemêrg ez her dem dibim şahê bajêran. Ne wisa ber bi ku xweza xwe, ber bi ku têkoşîna xwe, ber jiyan û çanda xwe ne ku cudayî cihê Cilemêrgê cihekî cuda ye. Hinekî wî behsa peyanisê bike, hanî dikeve kîjan milî, dikeve kîjan herêmê, ber bi ku xweza xwe deşt û zozanê xwe kerem bike. Di deşt û zozanê xwe peyanisê gundekî berfireh e. Gundekî xweş e û pazirê xwe dan dikin, heywana xwe dan dikin, hindek mêşa xwe dan dikin. Tişta xwe yanî û zistana wê jî dirêj e, zistana wê şeş heyva zistana wê dirêj e. Zistanê dirêj e lê bihara wê jî dirêj dibe. Bihara wê jî xweş e. Bihara wê jî dirêj e. Wisa ji ba bajêrê din yanî du heyv bihar û çar heyv havîna germ nîne. Wê ye. Bihara wê xweş e. Gundê we dikeve kêjan heremê? Ez hez dikim hinekî dengê te ji devê te bibihîzim dengê te. Gundê me dikevîte milê ewê tirî Peyansê milê çepî. Belê. Lêwînî ne? Lêwînî e dikevîte lêwînî. Û bi wê tê rexê me nîşê ya. Hema ho. Belê. Mamê Ehmed, ez hez dikim tu hinekî ser jiyana xwe bêjî. Ser Xwedê jiyana jiyana xwe ne hinekî ku jiyana vê derê hinek girêdayî ser ajaldariyê yanî xwe xweyîkirina heywanan ne wisa. Em pezê xweyî dikin. Pezê xweyî dikin û mêşa xweyî dikin ew ê dê. Hinekî ber vê jiyanê hinekî behs bike. Jiyana xwe ne şivantiye hetanî kêjan heyvê hûn pezê we hêj diçêrin. Heta ke serê kanînê jî pezê me nijad çerîtin. Yanî serê kanînê biharê jî nîsanê derê dikevît. Û em şivaniya jî dikin. Gelek şivane kiriye. Me yanî pezê xwe dan dike me dikin zistanê îsa ez ê nav da. Ev tenê ma. Niha îro rojeke xaş e û ronahiya rojê, germahiya wê pezê te hêj diçêre. Hetanî çend roja jî ji pezê te yê biçêre? Yanî hetanî kêjan heyvê û pezê we diçêre? Heta serê kayînê diçêrî. Hetanî serê kayînê ne. Tu çend sal e şivan î? Xwe dema bi şivaniya xwe heta niha nav faz ez. Yanî şivaniya ku peqmanê me du sala kiriye. Weyda ez hema umrê min nav faz de çûye. Nav faz de çûye. Pezê te xuya ye jî yan pezê gund e jî? Nexê niha pezê min xwe tune ye. Pezê te xwe tune ye. Niha tune ye. Hema havînê gundê hemû dikene navê çine zoma. Pezê me çite pişta dêrê bo zozanê. Weydi bêrî vêrî çend. Ereba diçin êvarê diçin siharê diçin êvarê têne ve bi ereba ve. Ew deşt û zozanê ku Cilemêrgê û çiya û newalê wên ajalê biyanî gel hene ne ze pezkovîne ewê dîne. Tişta şivaniye çaş bîra mirov naçê xweşiyet bê ça çêkirina Kedeke pîroz e. Eh kedek pîroz e xweş e. Çi kes ku nikare ser wê axaftinek bike. Gelek xweş e. Lê tişta ku bîra te naçe mesela tu dikarî bêjî û şevek bû û baran dihat pezê min kêşiya bû gur ketibû nav yan çi. Xwedê we gelek çêbûye. Bîranîna te de çi hebe. Bo me behsa wê rojekî bike. Lê em saleke lawê tirê şivan bûm nav Güza. Pazê min we a ket kete nihalekî pazê min gelek zeîf bû. Bêje 124 pazê min lûrî nihalê da zeîf bû. Bo çi? Çi bûyerê bû? Nihalekî kûr bû pazê me a bû wextekî me a kir me li bîşî bû lû rexi bîşî bû lû rexi bîşî bû. Ha pas hat qesa sêva bijûnî kir. Min neşê pazê xwe paş ve bide me ve pazê me hemû xwe da ser me nihalê de rebaz bû. Vija paz çû nihalê de xendiqê. Bin dest pê. Fatisî bin dest pê de da fatisî. Piştî wî te çawa kir? Te hingî hest û garê te çi bû? Te çi difikirî? Min got Xwedê min got Xwedê gundî kalê kul me kendê ew kendê. Wala baş bû gundiya kesê deyî nekir yanî hemşe got îrada Xwedê ye got qeza ye wê tê ye. Rast e. Nesîbê me ye. Kesê deyî nekir. Hala piştînga ve wala qatiya êdî qapat bû çû. Me min rajaat kir jî çû bû me der neket. Yanî bû ew êdî. Bû alîkariyê. Bû alîkariyê destekê çû der neket. Yanî şivaniye gele zorlix me dîtine xwe de gele şeva pazan ser me qatiya ço gur ketê ço oy tirê. Qe gur kete bizê te? Erê wala pazê gur jî ketê pazê me xwe. Ew çawa ew bûyer çawa ew roj çawa bû? Dîsa şevekî ez li nav bûm du hevalê di koçer li nav bûn. Dîsa pa ser me da çû gor ketî sê çar pazê me xwarin. Nexteyê zor bû gere ecîza hebû. Niha şivan bo ku hişyarbûnêt tu xwe zanî handêt ew ji qet werîsekî ustiyê kumiyekî. Werîse xwe têxine pazê destê xwe ve gîrê didan ku. Pêyê xwe ve destê xwe. Destê xwe ve gîrê didan ku. Navê wê pezê çi ye? Û şivan şivan jî da dibe. Hinek di hinek divên navê wê peza min xezal e. Hinek divên nizan peza min çavreş e. Hinek dibêne peza dazbênî, hinek dibêne çavreş e, hinek dibêne kitana me, hinek herî xwe navekê dayîn te ser. Ew jî vîniya. Ew jî nane tişte ew ê denê ku bi şev bête dev şivan li razê. Yanî genelde we hûrê dikin ku dibêne dev şivan li razê. Hîmê nan dikin ne wisa? Hûrê nane tişte wê dikin ew peza ku dazbêne her şev eynî wê pezê girê didan. Ew ê şevê şeva ku gur kete nav pezê te Wê şevê nexte bû me dazbêne girê nedabû ew paz me girê nedabû şindê pazê me ser me da çû gurê ketî. Wa yek şevê girê neda ji hevê gur hatibû ne wisa? Ew roj ça çêbû ew ça derbaz bû? Xwedê we roja Çend pezê te hatine kuştin? Pezê min çar paz û neqlê jî hatine kuştinê doh bey xwarin. Gura xwarin. Gura xwarin. Li çiyayê Cilemêrgê niha herêma ku Lêwînê Peyanîsê gundê we kêjan ajal hene yê anî pezkuviyê we ew yê biyanî te heta niha çi çi dîtine yanî te gur dîtiye? Min gur dîtiye, min diz dîtiye, min. Tu diz jî heywan dihesibîne. Na na. Yanî berê sana diziye, dizi berê min şev bû. Na na ez bo ajala dibêjim. Ne gotina te nêkî ew kesên ku diz jî hema şiba wan e, seviya wan e. Ha şivê guran. Belê. Ê başka te çi diçî? Başka wala min ev ne hema. Te hirç neyît? Hirç min neyîtiye. Beraz? Beraz jî min neyîtiye. Li vî cihê me çûyîne. Li vî lêwînê çûyîne. Hirçe heye ma beraz çûyîne. Êdî baş e mamo, dawiyê de tê çi bêjî ser jiyana xwe ne gund? Xwedî jiyana me a gund ez hema dibêjim gund e gelek xweş in. Em xwe yanî jê memnûn im. Yanî şivaniyê paze ew ê gelek dibêjin em dê hêlîn çine şehra û em xwe yanî talib nînim ez naçim ez hindî ku biçim êdî paze xwe dan kem. Xweşiya min tê û hema ev tişte ne. Şivantî hingî kedeke pîroz e yanî ne ku hanê ber bi ku aboriyê ku hanê ber bi ku madiyatê. Çiqa tu dewlemend zengîn bî jî şivantî tiştekî din e yanî ha yanî. Xweşiya însanê tê hikûmê hûrê. Tu xwedanê gund bî jî ceke şivantî xweş e. Şivantî xaşa mirov diçe ne wisa? Dê baş e mamo. Mamê Ehmed em ê hêdî hêdî û rabin ber bi ku gund herin. Ka ji gunda çi dîmen ku jiyanê ku rastî me bên. Dê bilanekî. E, em hinekî behsa vê berê xwe dane jiyana te ya Risê. Bilanekî. Dê baş e. Gelek xêr hatin. Dê baş e. Em ê ewilî guhê xwe bine newa jiyanê û piştî wê jî dengê xwe bine dengekî ku hevaltiya ku dengê dengbêjekî ye. Guhê xwe bine wî dengî. Ka ser jiyanê, gernasiyê û mêrxasiyê evînê çi bêje? Ew dengbêj ku dengbêj birêz Îsmaîl Seyranoglu. Eva ciyê ku wî ye, gundî wî ye. Ewilî ji ku derê dengbêjî kir, em niha vê derê ne. Bin vê darê û dest dengbêjiyê kir, em ê niha berê xwe dine Îsmaîl dengbêj ka wê bo jiyanê û dengbêjiyê çi bêje. Kekê Îsmaîl merheba. Merheba. Çawan î? Xêr hatina ser çawa. Gelek sax bî spas. Ez hez dikim ciyê ku em vê rê rûniştine bo te ku jiyana te de ciyekî gelekî girîng e ne wisa? Hingî destpêka jiyanê ya ku zarek wekî ku dayik dibe ew hest û nîgar ça bin û vê rê ji bo te destpêka dengbêjî ye. Ew hest, nîgar, lorî, newa hemû vê rê hatiye veşartin ne wisa? Û vê rê Te û tov vê derê awêtiye. Pêşî de ez hez dikim bi bal min pênasa dengbêjiyê û stranbêjiyê cida ye. Gelek kes ew dengbêjiyê û stranbêjiyê û tev li hev dikin. Tu bal min dengbêjekî ne ku stranbêjî te. Bez wê yekê ez te taybet pîroz dikim. Kurtayî ez hez dikim tu hinekî behsa dengbêjiyê bikî em ê piştî wê dest dengbêjiya Îsmaîl bikin. Mamosta destpêkê de ez bi xêrhatinekî germ te û hewala dikim ji bo wê zor û zehmetiya we û ez spasdar im taybet jî ku ev ke pêş çend sal e Rastî ku jiyaneka gelekî ez dibêjim bûm û watedar e ku min li gunda derbas kiriye û li vê dayî bûme. Hewa pişt çend salê şûn de ez îname vêrê gundê min û ez spasiya we dikem ser serê min ser çavê min hat. Em ji bo hingê bûne sebeba vê pîroziya te ber wekî em ji pîroz bin. Mamoste belê wekî we kerem kirîn her li vi gunda de ez ji dayîk bûme û Avahiyê ku ez lê ji dayik bûme jî gaveka dê min biçine ber wa avahî jî çi qeder vê gavê bûne kavle jî xirab e. Gund e jî em dibêjin gundê me yê nû çûye jortir em ê wî jî xweda hez ket înşallah nîşan bidin. Dest pêka dengbêjiya me dema ku mirov behsa dengbêjiyê kir pêwîst e ku mirov bibêjîtin belê ku rast e ku kesek ji malbatekî dengbêj hatibîtin. Ez jî wek gelek dengbêj e ji malbatekî dengbêj hatime ku gelek cara min li dezgehên ragihandinê jî dîsa di rûniştinê dengbêj da mîne ziman. Ji malbata min ya dayikê dengbêj bû. Yanî bav, kal û birê wen hemû jî ew jî dengbêj ne wisa? Dengbêj Teyfûrê Qerdaş dengbêjekî nav û deng bû. Ez neviyê wî me. Bapîrê min e, bavê dayika min e û her wisa Xaletê min tev dengbêj bûn û li gel dayika min. Narîn kaçiya hey narîn hey narîn hey narîn delala çiyayî delalê Ne gulo giyayî hey narîn hey narîn Ne bi gulo giyayî delalê. mixabin ku min guhdariya dayika xwe nekir, min di bandekî teyîbê de min guhdariya dayika xwe kir. Stranê digot, bes dayika min dengbêj ne wisa bû ku bêje her gavekê her şikahiyekî dîlanekî biçîtê. Yanî cemaetekî horniştinekî giran heba taybet êkê jê daxwaz kiriba li nava jina de hurmeta da. Ji ber ku mamoste hûn dizaninê demekê dengbêjiya jinê bi xwe fehêt dîtin, eyb, şerm dîtin. Ji wê çendê dayika min ji wek xwişkê di xwe yê dîbû, eger ku dawetê di gund de çêbiba, êkê taybet gaz kiriba gotibû me narînekê li ser bûkê bêje an jî kilamekî em bêjin dengbêjiyê gaziyê bêje, dayika min ji wisa digot. Ez kurê wê dayikê me û çi mixabin min beriya wê gavê jî got min guhdariya dengê wê nekir. Li vê gundê de. Ber çi sedemê te guhdarî dengê nekir? Vê sedemê dayika min Her çi qeder însanek bi rastî jî ev roke em hes nakin tamam behsê jiyana xwe hemişkê bikin, çawa ew xemgîniyê çûye û em çawa çêbûye em hes nakin behs bikin û xwe dîsa pê xemgîn bêxin. Dayika me ez umrekî gelek zar da, dayika min çû ber dilovaniya Xwedê, emrê Xwedê kir, emrê Xwedê bi cih hat li gel miriyê we. Û min derf ez jî za ez jî biçûk im hindem ez ça yanî em bêjin zarekî çar pênc sal an jî em bêjin sê sal. Çend salî bû dayika te dest jiyanê? Sê sal çar salî bûm. Dayika me. Ber wê yekî nayê bîra te? Nayê bîra min ez bîra min hind yani ji wê xewnekî bîra min pê tê. Dema dayika min kilam gotiye, stran gotiye, narîn gotiye ez min çi stran ji dayika xwe negirtiye. Ez vê bibêjim bes min di bandekî de ya teyîbê de min guhdar ya dengê wê kiriye stranekî digot. Niha jî ew stran me jî min dane min jê girt. Û vêca wek we gotiye ez li vi gund ji dayîk bûm û destpêka dengbêjiya min jî niha vê gavê ez bo mamosteyê xwe tisî wisa bibêjim. Dema ku keremdar bê ev rû ke em li Peyanusîl taxa Avetrastê ne. Ez şêm piştrast îro ke li bin vê dara guzê ev ê li gel te parve bikim. Ku belê dengbêjiya min evro ke wek beriya vê gavê li gel şivanê me jî hewe dîsa axivî, xwe di hesê li gel gundiya jî biaxivin. Ku belê ew gundî yek û yek her kesek dê bêjîtin jiyana Smahilê dengbêj û dengbêjiyê şeş saliyê û heft saliyê dest pê kir û heta ke vê gavê. Ji ber ku ez piştrast im, ev ket gundê xwe, taxê xwe de me, di gundê xwe de me. Ema cihekî biyanî bît ez neşîm wisa bibêjim. Ji ber ku alem dibêjît em çi hewce ji te bawer bikin. Belkî wisa nebîn. Ji wê çendê ez piştrast im, ev ket bin vê dara Gûzê li taxa Avtrasê li gundê Peyansa Delal. Pişta xwe daye vê dara Gûzê min û te, ez piştrast im ku ez van gotinan bibêjim. Belê cara ji ewil ku min stran gotiye Li jêr belkî bibin li aliyê jêr de kanyê li wêrê heye, em dibêjin yê kanya Norînê. Li wêrê li hember hev du darê biyê hene, li navbera her du darê biyê de kaniyek heye, dibêjin kanya Norînê. Wekû mamoste tu jî dizanî ew kaniya ku zistanê germ bibît, hilm jê rabîtin û dema ku bû havîn jî sar e, Tu hez key Hema cemedê lê rabû. Te xwe da û tu giyadûrinê hatiye an tu cihekî westayî tu hez key ber wê kaniyê rûnê xarê avekî tezî pawe çavê xwe û kulmekî ji wê avê tu vexwî. Û li ser wê kanî. Aveke pîroz e gelo. Belê li wê rexê ew kanî kewte navbera we her du biya li jêrê ku minî şehwa da. Herikandina ku avê ya kaniya xwe ku çavkaniya bin erd e, Hingî wêne û sûreta jiyanê stendine pêşiya te. Ber evîniyê, ber gernasiyê, ber mêrxasiyê. Yanî evî gundî gele tişt bala min kêşa. Ya ku zêde ku bala min kêşa û kaniya ku tu behs dikî ew e. Yekê jî ev dar e. Hingî ev dar ku wekî mirov bi rê xwe didê, ev dar şahadiya ku lorîna zarok weş kiriye. Kuştina mêrxasa ji kiriye û ew tu lê bipirsî yê çîroka gernasiyê ji te re bêje. Yani eva tiştekî cuda ye, nav jiyanê de tiştekî cuda ye. Gelek kes wekî ku ji devra li Stenbolê, li Rojava, Tirkiyeyê wekî tu pirs dikî, tu wekî dibê Culemêrg hingî dibên Culemêrg gelo tiştekî te heve, Culemêrg hingî Kivrê ku zehan e. û çiyayê bêqîmet in we dizanin. Lê gere û kesên ku hajdarê nav ku jiyana Cilemêrgî be gere li Stenbolê, Enqereyê, li Îzmîrê berê xwe nedê. Wekî tu hez dikî ku li Cilemêrgê bigehêjî cihê Cilemêrgê fehm bikî, bibîzî, bibînî gere tu werî nawenda Cilemêrgê. Û tu niha behsa kê bikî û ber vê darê kes baweriya xwe te nayîne. Rast e. Ber wê yekê jî hûn bextewar in ku xwiyê wê, xweza xwe, ku jiyan te gava din jî ku jiyan hingî nexşê dewlemendî ya ku xwezayê ye. Ber wê yekê ez we pîroz dikim, hûn ber wê yekê jî bextewar in, ev ê jî pê bizanibe. Mamoste bêguman ku ez bawer dikim her kesekî hosta bî divê xwe berpirs bibînit ku Ew li wê derê tiştekî hosta hebî mejiyê xwe da parastiya û mal hizir û bîrî û taybet eger dengbêjekî bîtin. Eva tişta divêt her ewekî da bîte zimên li vê derê li gel ku ew evroke mesela hûn dezgehekî ji ragihandinê ne dengê me radigihînine ciha li cîhanê û em ji hewe pêwist dikin hatine vê derê. Belê wek tê kerem kiriye ev dara guzê jî şabihî bo gelek tişta dî kiriye û me behsa kaniyê kir. Ew kanî wesa me got kaniyeke eslî ye. Ew kanî dikevite navbera we her du bûye ez zar im. Ez zar im umrê min 6 û nîv e heft temam nebûye. Tu bawer bike yanî ew êk bila em bijîn heft bî jî el wê ber biyê me ji ber ku ez gelekî zar im nav û nîşanên Dengbêjî û stranbêjiyê ji nûka li nik min peyda dibin û ez vê ca wext ku civîkekê ji nûka ji hêlînê ji berminetiyê dayika xwe derkevîtin û vê ca êdî firfirîtin ji nûka dikevîte jiyana azadiyê. Ez jî ji nûka êdî sendek stranê ku ez dengbêjê deverê dikirim an jî stranay bêjek, çîrokbêjek belkû berê ew rê hemî ji bê vê gavê nebû. Ew lêwîna henê rengîn hatin û çûna wê hemî ev e gundekî em bêjin ser cadexanê ye. Dever jî dizanîtê, gund jî dizanîtê ku mala Umerê Zeynê bi digotinê malekî gelek xwedan mêvan bû û mala bavê min da mêvan rabû rûnişt çi mêvanê tat Dê gotibane guhê xwe bidê Xwedê Îsmaîl digote bavê min Hecî guhê xwe bidê Xwedê guhdariya mêvanan dikir ka dê çi bêjî tê. Ew tişt bîra min naçîtin çi mêvanê hatiba, stranbêjê hatiba, çîrokê gotiba ji ber ku ev televîzyon û ev tişt û miştî wisa vê gavê nebû hemî li ser milê dengbêja bû. Aylo dila aylo dila bêaro dila xweniya dila neçaro dilay Haylo dilo tu delalî tu çima biro digrî bi şev dinalî Ma ne bes e ji te re dila te xistine vî halî. Bêaro bes e, xwînîyo bes e, neçaro bes e, arsizo bes e, te ez kal kirim tu çira qe kal nabî dilay. Haylo dilo haylo dilo. Em hemû deyndarê dengbêjan in. Her stranek bo me dîrokek e. Bêguman mamosta. Jiyaneke cuda ye. Bêguman ji xwe ji wa stranan naba ji wa dengbêjan naba ev rûke dîrok gelekî zebîn bû. Mamosta li wê derê ez jî ji nûka bêjim azad bim dê strana bêjim bes ez şerm dikim yanî stranê bibêjim bi azadî bibêjim. Bi piçûkta xwe. Piçûk im zar im. Ji nûka hindek gotin motin bi xwe bihîstîne ez jî strana bibêjim. Bes ez her deverek li ser riyekê li bin gûzekî wek vê rûçma xarê Ka ez derdorê temaşe dikim berê xwe dimê ka kesanek tê çi de bi xwe stranekî bibêjim. Li wê derê min berê xwe da kes nehat min got ka stranekî bibêjim. Li ser wê kaniyê li navbera her du biyan de ez em bêjinê nav biyê Simê. Simê keseke ji binemala me ye. Belkî Simahîl bî navê wî bide Simê û belkî ez jî bûn hatime navkirinî. Vêca evro ke li wê derê min stranê got. Ew stran jî Û behsê dayikê di nava wê stranê de derbas bûye, jinikeka li gund de hatiye hizir kiriye ku min li ser dayika xwe ew stran gotiye. Guhdariya strana min kiriye. Strana te ewil ne wisa? Belê strana ewil e. Em ê wê jî guhdar bikin. Em ê wê jî guhdar bikin ku dihesên. Min li wê rê stran gotiye, nava stranê de em bêjîn navê dayika min derbas bûye. Yanî ji ber ku gelekî mêj daye. Ew wê gavê min ew stran çêdikir, min digot min behsê dayika xwe dikir. An jî ku stranek ji bo min gote ji ber ku danebî te yanî direw haşa huzûrê hewe. Li wê derê min stran gotiye wê hurmetê guhdariya min kiriye heta ku min ew çend bendê stran xwe xilas kiriye. Min dî gote min Ismaîl kurê min ka were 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 were. Motif kurê ez guhdar kirime min şerm kir. Got were şerm neke were biçine mal. Were biçine mala min. Ez bima mala xwe rûniştim ka çi bo min îna ye êdî ne li ber çavê min e. Ez wê tiştê tête bîra min cara ku ji ewil e ez ê stranê di vi gundê de stranekê bibêjim. Û vê ca hosa derbas bûye jiyana min destpêka ku stranê ji nû ke di li vi gundê de bibêjim û hindek dê şadahiya wê stranê bikem ku min belê guhdar kir, min xwe veşart heta ku ev zarê henî şerm neket da strana xwe bibêjîtin û kerem dar be ez jî vê gavê dê stranekî bihewe bibêjim bila dayik nav da derbas bibîtin ji ber ku ew wê gavê ew peyv nane bîra min yekî wê stranê. Stranekî ku li ser navê dayik ez vê gavê bibêjim. Hin jî bi xwe ji pêş wê stranê ve bila qebûl bikin hin û temaşevan. Meş qebûl e. Lê lê dayê çavê Elinde te nabîne Li me li me yên mala min ê. Dilbir kulênê gul sor bîne ax lê naçirpîne Li me li me yên mala min ê. Sûnd xwarî me çi cara dilê dayikê ji xwe nahêlêm. Loy heta sax bim Mala min ê Sûnd xwarime jor ez dilê dayika xwe nahêlim heta saxim mala min ê. Lê lê dayê çiya bilind di nava katê te xarê lê li ber bilinda li min li min mala min ê. Wala kevîkê befrê dike lê şî ji orda tê te nav gunday li min li min. Ji biheştê we ta kedarê îmanê rojê sê can min têr ew ava xariba Ser bi dilê kul da mala min ê. Sûnd xwarime çi car ez dilê dayika xwe nahêlim. Ax lê heta saxim. Mala min ê. Sûnd xwarî me ji cara dilê dayika xwe ji xwe nahêlim heta saxim ax mala min ê. Ebro biharam lê welê lê welê Dîsa biharam lê welê wey zalim Ebro biharam lê welê lê welê Dîsa biharam lê welê wey zalim Baranek barî bi lê welê lê welê Reşandin dara bi lê welê wey zalim Baranek barî bi lê welê lê welê. Xemla Clemêrgê ser xwezaya wê ye. Ew xwezayê de jî zozan in lê xemla zozana jî keda bêrîvan e, ew rûkeniya wan e. Em niha peyanesê bûne mêvanê malekî ber çem hatine bo mêvanê. vê malê bêrîvana ku herê kem ya ku zêde ku zêde emrê we ser bêrîvantiyê çi ye em ber wê yekê bûne mêvandarî bêrîvana xanê. Em ê niha xaleta xanê pirsin. Jiyana bêrîvantiyê û jiyana ya peyanisê û xemla wê ya ku ya ser zozana ser cilemêrgê çi ye yê ew ê bo me parve bike. Xaletê merheba. Merheba ser serê min. Gelek salî spas. Wala em çoyne bêrê xwe feroşînê. Belê. Didankî me paz dot. Em me pazê xwe dot û bû saet şeşê êvarê em ji feroşînê eva feroşînê toyne bêrê. Heta em tatên bû şev. Bû derangî. Û pê dewara çûn Em pê dewara çûn û tatên bû derangî. Bi du saetan em çûn du saetan em tatên bi dewara. Ê belê navbera û feraşînê peyanisê zêde zêde erd e. Yanê bi xwedê em bi dewara çûn û tatên. Yanê baleka ewê diye zêde zêde erdek dirêj e. Jiyana xwe ne bêrîvantî wekî tu çûyî ser zûma xwe ewê dî bêra xwe bêra xwe ewilê te çi dikir? Ji ewilê me Amanet xwe şuştin û tînan danandin û pezê xwe dot û paş bayê bêrê çû me amanet xwe şuştin û şîrê xwe lêt kirê û lorkêt xwe kelandin û heta pezê vayê hate bayê bêrê. Pezê vayê hate bayê bêrê carê dî em rawîn me xwe durist kir em dirûniştî me pezê êvarê dot û saet bû şeş. Şeşê êvarê em li mila Feroşînê tayîne pênsê. Em çûyne Zozano. Zozane Zozane me ji eynê lwêlê. Yê Sûlavê. Ew jî li da Feroşînê. Mila Feroşînê pê da Zozane me lwêlê bû. Me lwêlê em sê sala çûn çar meha em mayne li Zomê. Eva piştî wiha çêbû em êdî naçîn. Em êdî naçîn. Hema. Xaletê ez hez dikim tu nekî behsa vê yekê jî bikî. Mesela te hûn çend bêrîvan bûn we çend kerî pez we didot gêra pezê we çiqa pez hebû nek behsa wê yekê jî bike. Xwedê çû hezar û hinde ca çû 1600 hinde ca 1500 bû hinde ca kêmtir bû. Yanî bin hezar pezî nebî ne wisa? Ne ne zêde bû zêde bû erê wela. Zêde ma benê gundî bûn dikirene navê ku dibin em hinde ca deh pazdeh bêrî bûn. Bêguman kanê ew rêvîtiya te te behs kir te got hinê sê saet em diçûtin siya jî dihatin. Erê wela erê wela em Bêguman ku rêyeke hanê gelek û hanê zor û zehmet e. Erê bi xwedê zor û zehmet bibe. Ca wêrê baronên me da. Rêvîtiya xwe jî bike yanî tu ça te dest pê girêda te hespa xwe sar dibûyî te ça barê xwe girêda te ça ewê dike hinek behsa wê bike. Me barê xwe bar kirin û em dikeyne pişt piştê heta em tayne çame. Em sar nedibûn. Nişîv bû. Em da kevîn. Me ne çi em sar bûn. Cihê me ne xweş bû. Hemû kendal bûn. Em tayne çame, em sar bûn heta em tayne mal. Wey de em paya tatûnî çû. Ji wê pê de. Ji Ew ê bêrîvantiya te de rojeke ku tu bîr nakî heye? Erê na roj bîr nakim dê çi bes. Na na ew hemî na. Mesela rojekî tu zêde ku westiya bî yan jî hûn rê dihatin tiştek hat serê we. Yanî tişta ku tu bîr nekî heye gelo mesela heywanekî yanî pezkuvîk derkete pêşiya we. Ma pezkuvî me nadîtin. Me nadîtin. Tenê hûn diçûn dihatin rêwîtî. Dijî wê germayê zehmetî Erê bi Xwedê me gelek îzat kêşa. Me gelek îzat kêşa bi Xwedê hinde ca baronê li wê li me deh ten toy nedînî. Heta em tatîne mal baronê li me dida. Hûn tenê bi bêrîwan yanî hûn tenê jin diçûn yan bo parastinê zelam wiha hebû? Zelam gel me tatin. Dihatin ne wisa? Erê wela zelam her gel me tatin bo sablê. Ez xwe me vêrê bin gund. Ez xwe me bin gund em dixwazin ser kevîna mehelê hêstirê xwe hovêt. Hêstirê xwe hovêt ez hovêtim ser qurmê dorê dom hevdero mişko. Ser hêstirê ketin ne? Erê ez hovêtim. Hovêtim qurmê dorê dom şewyo mişko. Ez birime Culemêrgê nêzîka deh pazdeh rojan razandim. Didanên pê ve girê dan navbeyna du didana didanê ketibû. Min navbeyna du didana danand xwe. Hawe bû. Erê wele. Te piştî wê te cake dest bêrîwantiya xwe ke? Min qet nehêla jî. Piştî ez hati jî ez carek çûme va. Na wallah me nehêla. Bo te tenê kar, îşek, nişolek nebî, ne wisa. Tiştekî daxwazî bû. Erê bi Xwedê hema daxwazan bû. Bi Xwedê a kurdî ê ji min sil bû got dolê pazi firoşem got dawo bi Xwedê ez bêhna min hat. Elê ku pazi firoşim. Niha ez zivistan e, niha em hatine gundê ez zivistan e. Erê wala zistan e. Evê havîna ku tê tê cake hev bi çi bêrî wan? Erê wala dê çi mebe. Tê cake çi mebe. Erê bi Xwedê ez xwe nagim dê heçim. Bêhna min nayê bi Xwedê ez alim te. Belê temaşevanên hêja em hatine dawiya bernama xwe. Lorîn û newaya peyanê sida ji Haqas. Bi hêvî û baweriyê, bi hevdîtina bernameke din, xwe baş binêrin, dema em nexweş.